Gera Tawisê ku weke Sinceq jî tê naskirin, merasîmek pîroz a Êzidiyan e ku ev zêdetirî 400 sal in ji hatina Şêx Hadî ve tê kirin. Tawis yek ji sembolên herî pîroz ê Êzdatiyê ye. Di vê rê û risemê de peykerekê teyrê tawis yê zêrîn heye ku weke sembola ewlehî û aştiyê tê hesibandin. Dayê Xoxê îdia kir ku berê li her ciyekê ku Êzidî lê hebûn tawis diçû wê derê. Êzidî kêm bûn hîşka me diye bav û bapîrên me, kalkên me ev ne'dê heye û tawis tê nêv me. Tawisa Êzî û tawisa Şîxadî hîşka me dîtiye. Li gor agahiyên Dayê Xoxê ji berê ve ev ger tê kirin. Dayê Xoxê ragihand ku gera Tawis piştî çarşema serê Nîsanê dest pê dike û berê xwe dide Şingalê û wiha domand. Çarşema Nîsanê ku ez naşaşim çarşema Nîsanê wî çaxî dest pê dike berê xwe da Şingalê. Nêv miletê Şingalê evîca ji mêj de ye. Maleka El Zorava ye qonaxa berî dibêjin qonaxa ewel têne ba wan. Dayê Tawis destnîşan kir ku ew ji bo mijarên qedîm bi navên Tawis son dixwin û lazim e cihê wê miqades be. Yek li wî cihî binivê, zarokekî heywaneke çû, em ê bêjinê tê kêrnaya û cihê Tawisê, em dibêjinê bi cihê Tawisa. Xaniyê Tawisa em son dixwin, em bi cihê Tawisa son dixwin. Tiştê tu pê son bixwî kêrnaya tu çî li derekê, li şarekê, li dereka ew ne cihê Tawisê bi rastî. Lazim e cihê wê miqedes ê Tawisê î zeftkirî bê. Dayê Xoxê li ser girîngiya Tawis sekinî û wiha anî ziman. Çawa fêda wê nîne? Belê wele em rê û resmê dixwe bi nesîhet cuamêr têne baya ku dî dora Tawisê, dîwana min dibêjin dîwana Tawisê, Qewlbêjên me, elmên me qewal in e, nisîheta dikin, qewl û beyta dibêjin, rê û rismê me pîşî me dikin. Ji ber vê yekê û hatina Tawisê jî gelekî li ba me a mezin e hatina Tawisê. Weke Şîxadî li me bûye mêhvan. Em wisa dibînin. Ev wekîlekî jê dibehtine ev Tawis. Herî dawî li gor vê çanda resen yên ku dikevin govendê pêxwas in. Di govendê de jin û mêrên ku ketine destê hev bi kêra yek nayên. Ger du kes zewicî bin nabe bikevin destê hev. Ji ber dibin xwişk û birayên hev.